Eva demeke Tirkiye û Amerîka çalakiyên hevbeş li navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê encam didin. û gotûbêjê fermandariya hevbeşa Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje ew çalakiyên hevbeş ji bo nehiştina metirsiyên Tirkiye yên li ser sînorin. Patrick Ryder gotûbêjê fermandariya hevbeşa Wezareta Berevaniya Amerîka derbarê encamdana çalakiyên hevbeş li gel Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ew çalakiyên hevbeş mebest jê cîbicîkirina mîkanîzmeke emniya ji bo nehiştina metirsiyên emnî yên Tirkiye li ser sînorê wê bi Sûriya re. Herwiha Ryder ragihand ku hîna mebesta serekeya Amerîka li Sûriyê rêgirîkirina li dubare vegera rêxistina teroristî ya Daişê ye û Amerîka ji vê armanca xwe tenazulê nake. Beriya çend rojan jî berpirsiyarekî Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku hêzên Amerîkayê yên Sûriyê ne wê bo demeke nediyar li Rojavayê Kurdistanê bimînin. û zêdekirina hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê red kir û got ku ew jmareya hêz yek û niha li Rojavayê Kurdistanê heye dikare navçeya Aram biparêza. û ji aliyê xwe ve serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku eger di dema du heftiyan de navçeya Aram li gorî daxwazên Tirkiye newê avakirin, pêngavên rasteqîne li ser erdê new neavêtin, Tirkiye wê planên xwe yê taybet derbarê navçeya Aram li rojhilatê Çemê Feratê cî bi cî bike. Beriya niha serokê Tirkiye digot ku pêwîst e 1 milyon penaberê Sûriyê yên li Tirkiye dimînin li navçeya Aram bi cî bibin. û duh Erdogan pêşniyara bicîkirina 4 milyon penaberên Sûrî li navçeya Aram kir. Heta weke niha Tirkiye û Amerîka li ser kurahiya navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê li hev nekirine û Tirkiye dixwaze 2 kîlometr be û Amerîka dibêje di vê navçeya Aram kurahiya wê 15 kîlometr be.